Kurdî vê roja dîrokî li we pîroz dike û dibêje cejna we pîroz be û dibêje bawerî em ê li ser karê xwe berdewam bin, ew karê me dayî pêşiya xwe, projeyê netewî, projeyê Encûmena Niştimaniya Kurdî, projeyê ku mafê Kurda çareser be destûra Sûriya nû de. Di destûrê de were danîn xala giring ne xala desthildanê. Bi desthildanê em kêm netewin di vir de, qewmiya doyê ne. Xala ku mewadin bêjne wa fewq destûriyê hebe, xala ku bêjin Kurd û Ereb şirîkê vî welatî ne, me xûn daniye, me ala ala tehrîrê li ser berlemanê Sûrî me hildaye, me Alîkariya şoreşê kiriye, me kêmayî di ber vî welatî de nekiriye, çi şerê ku li ser vî welatî hatî, em Kurd bi berevanî kiriye bi ixlas, bi wefadarî. Ve ji bo vêna em xwêhdana xortê xwe, keçê xwe, xûna we ji bîr nekin, divê berdewamî hebe, kar û xebat heta di destûra Sûrî nû de tesbît bibe mafê we yê Kurdî. Siyaseta. Xwe tenê dibîne. Li cem Encûmena Niştimanî û projeyê me yê netewî em wê refd dikin nayê qebûlkirin gelî birayê hêja. Em bêjin Kurd bi yek destî, bi yek dengî, bi yek rengî em karin xurt bin li her mehfilekî. Li her cihekî Kurdê xurt bin. Ev e ya ku em divakin. Em dîsa divakin ev mafê were ne. Û me ji mafê xwe neqeraya. Çi bi îtîlafê re bê, çi li Cinêfê bê, çi bi danûstandinê çêdibin, çi di navbeyna Encûmena Niştimanî û Ehzabê PNK'ê de bê, mafê me yê rewa yê sereke ew xala sereke ya em ji wê paya nabin. Encûmena Niştimanî.